Li dirustkirina dom klîpa xwe ya ku ji albûma xwe ya ku gel Vîn Production berhem bine. Ku tiyeke carê te me behsê vê klîpê kirba û ev klîpe navê wê çi û çawa te klîp kirin? Belê. Helbet ev ya traka trakê yekê ye birîna avê bi xwe navê albûmê ye. Şe'ra Kemîn Botanî û ji awazeka muşterek ya me wî hatiye çêkirin. Bi aranjaka keşarî dîsa ve em wan ji bîr nekin mafê wan nexwîn. Me mebesta me çêkirina vê me bi xwe diviya pêşiye ve ba. Ew baran bû dibarî yan jî ew ron dikêt mibûn bi ser belgên dar û bara bi ser rokên bendewara tatne. Bes rêya me ser du strana hebû piştî ya me tu nihat çêkiriye. Me got an tiştekî folklorî û sahîpçekê şad çêkein. Min tiştê şad zêde zêde nînin televîzyona de. Min dîsa ve ve her ser hemiya re min diviya. Bes kak Hisênî got em dê kak Hisên Hesen helbet derhîner e û niheb amadebûna stafê Vîn TV amade ne li virê. Wisa hate çêkirin hizir ku em wê çêkein. Ser diwa bû reya me. Car me gote a folklorîk ya potporî dê çêkein. Bo min her du jî xweş bûn bes pitir min diviya vê çêkim. Yani pitir bo min heza min cih hat. Min diviya çêkein. Şi'reka xweş e, tiştekê felsefî ye, behsê tiştekê kîr diket, evîniyeka kîr diket. Bes belkî herek jî bi xwe tiştekî jî bêşt ez nav vê de hosa dijîm, hosa dijîm. Hatiye guhê te carekê hecikerên dengê te gotiye xwezî tu filanê kilîp key. E gelek car dibêjin mesela niya tu nehatî. Heke miş me zivr em me belav kirî stran me belav kirîn album. Me xwe li ber vê veda û vê kilîp bikin. Gelek xelkî got û xwezî te tu nehatî çêkir û xwezî nasam te kî çêkir ve nûke jî hin hindek xelkê heyî hêşt hezreta hinde stranê min de hezreta stranê kevin. Bêşt wekî xunavê çawa cîhan ev stranê te dibên wan klîp kein ku derfet hebû îşala wan jî. Lê em ji babetê xwe te derkevîn. Mebest ev e bû nûke albûmê strana duê ev e gel vî stafê xwe yê hêja û zîrek û bi rastî. Dema klîpek te dirustkirin yan hizrek bo te te danan fikra vê klîpê dîv dilê te bû yan neka dê çawa fikre te danan yan nava rûka wê çew dê çi dest pê ket û çi însêrt û çi tiştê ne dirustkirin. Ev cara yekê ye ku sînaryoya vê destekê ji derve bê denivîsî. Hevalekê min heye kak Tariq Roza fîlm biraderekê min ê Swêd e. Ew ê ku klîpa Zamano çêkiriya kevin ya min. Me qewil bû bi rastî li Swêd bû hinde hindekî derfet nebûn ku li wêrê çêkiyan vêrê. Ewî got ez tiştekî wekî diyarî fikir hizir bidem ew ser vê stranê. Ew sînaryo wî ya nivîsî. Bes hindek zêdehî kak Hisên Hesenî bi xwe dikirîn. Bel dîf reya min dîf reya wî û stran hosa dixwazît. Tiştekî di zêdetir ne. Belkî gelek alternatîfê diyê heyîn zêdetir ku mirov şêdin de şêwazê dê moderntir û wisa mezin mezin çêket bes ew îmkan û tişt Me nûkî ev tişteyê heyî bi rastî. Ku sînaryo helbet wila baş bû ya çêkirî wekî ya resim kirî beş beşê tu yê meşhedê tu yê dê çawa bin kî tê da bin ew karakterê tê da ew ektorê tê da ez çawa bêjim wisa bi min pî rengî biçekê pêşketîtir e akademîtir e ji nehe wê ve bo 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 hemî gava yanî min vêt kesek hebe sînaryoyê ciwan binivîs kesek heye hazir ket kesek heye wisa baş e.